Digel hatina werzê sermayê û zivistanê, xwest li ser kirîna gaza spî zêde bûye. Lê niha bihayê êk bermîlê gaza spî li nava bazarên Akrê de gelek giran bûye bi radeyekî niha êk bermîl bi 145 hezar dînaran dihête firotin. Ev jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan. Hawlatî wê pey nayête kirîn. Yani lazim berî bibîte zistan bihête dan. Ev eva heyva 11 10 xelas bû heyva 11. Yani mequl niye taze de dest pe neftê ke anî bihête dan çi îstîfade nî bawer bike yani hindî bihête roj li bi rojê ji we girane bît. Ew kesên karê firotina gaza spî dikin bêjin bi giranî gaza spî bi wan dihêtin û giranbûna bermîlê gaza spî jî di destê wan de niye. Bi tenê ew pareyekî kêm û faylê dibînin. Ew bi xwe giraniya wê destê me daniye. Em nisbeka kêm bi xwe tavêjîne serê. Çiku me ji hindî em erzan bikirîn mişteriyê me zîtir têtin. Bara pitir tên neftê dikirin. Bes heger halê hazirin û ke neft ya giran bît mişteriyê me yê kêm e. Em xwe çi tavêjîne serê? Gelek gelek em pênce dînara lê dikeyne fayde. Ew pênce dînar e yanî heqê amilê me nakete vel panzîxanê. Qaymeqaymê qeza Akrê dibêje li deverên çiyayên Akrê dest bi dabeşkirina gaza spî hatiye kirin û heta niha jî bi tenê 3000 xêzanan gaza spî wergirtiye û ew nikarin bihayê gaza spî jî li bazarê azad da erzan bikin û nakevîte bin kontrola destê wan. Dabeşkirina neftê şilayê hikûmetê ve kartêkirina hindê ya kirî ku sera wê li bazarî girantir lê bêtin em jî wê daxwazê dikin ku her yanî eqel jî hikûmeta Herêma Kurdistanê salê carekê zivistanê bermîlekê neftê bo hawlatî bête dabînkirin. Eger zêdetirî meselen xelkek mihtac bû şêtin meselen êkî bikirîtin belam debî xelkek bermîlekê her wergirît eger layê kêmî vebîtin. Digel êkem pêla baranbarînê bi rêjeyeke berçav bihayê gaza spî li Akrê giran bûye û sê salên derbasbûyî jî ji bo welatiyan sê salên herî nexweş bûn. Ji ber ku ew bi behr bûn li beşe gaza spî da ku xwe li sermayê û zivistanê biparêzin. Bo demê çend salan e zor bi kêmî ji lay hikûmetê ve gaza spî li ser welatiyan dihête dabeşkirin. Di niha jî da li nava bazarên Akrê da yek bermîlê gaza spî bi 145 hezar dînarên Iraqî dihête firotin ku renge di van kawdanan da di şanên welatiyan da nebûn vê bermîlê gaza spî bikirin û xwe ji sermaya zivistanê jî qurtar bikin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.